Hûn bi xêr hatin programeke nû programê xwebûnê. Babeta programa me îşev derheqê Yekîtiya Netewî da ye. Em ê bipirsin gelo Yekîtiya Neteweyî xewn e ya jî armanceke realîst. Di vê babetê da em ê gelek pirsa jî binirxînin. Em ê bipirsin gelo hewcedariya Yekîtiya Netewî hîş çi tê? Bê Yekîtiya Neteweyî em karin bigihîjin armanciyê xwe. Wekî dinê di warê sosyoloja Kurd û Kurdistanê da rewşa niha çi ye? Yekîtiya Neteweyî şertên wî yên objektifî çi ne? Şertên wî yê subjektifî çi ne? Em ê van pirsa binirxînin. Du mêvanên min hene. Kek Murad Ciwan û Kek Bayram Ayaz min hedû jî bi xêr hatin. Kek Murad wek alîgirê tîma xwebûnê ye. Her wekî temaşevan dizanin tîma xwebûnê ji çar kesa pêk tê. Celadet Çelîker, Mehmed Selîm Uzun, Serdar Roşan û Bayram Ayaz. Lê vê neqlê Kek Serdar Roşan parî nexweş e. Kek Murad wê kemasiyê temam dike û dibe mêvanê me. Em spas dikin ji bo pêşdarbûna Kek Murad jî. Her wekî Kek Murad û Kek Bayram jî dizane pirsa Yekîtiya Neteweyî ev pirs di merhala netewebûnê da piştî demekî tê rojeva neteweya. Em dikarin bêjin ku wexta netewe dibe xwedî hişmendiya desthilatdariyê ji bo desthilatdariya xwe pêk bîne vê pirsê münaqeşe dike. Arman jî ev e gelo netewe ew ê çawa kare be xwe di warê siyasî da, di warê hişmendîtiyê da, di warê îdeolojîkî da xwe bi hêz bike, xwe bide ser hev da ku bigihîje armanca xwe. Loma jî em di vê noqteyê da em kêfxweşin ku milletê Kurd hatiye noqteyekî ku pirsa xwe ya yekîtiyê münaqeşe dike. Ev rewş cadilê tekabülê hinek tiştê din dike. Em zanin gelek destketiyên xweş hatine rojevê, îmkanên xweş hatine rojevê, lê her ewa rîskên ku rêl vê van îmkana digirin bûne rêgir ji bo pêk anîna van îmkanan. Ew jî di rojava me de hene. Em ê hewl bidin hem van îmkanên xwe û hem van rîskên xwe jî münaqeşe bikin. Kek Murad dixwazim ji te cenabê te dest pê bikim. Rewşa milletê Kurd, rewşa coğrafya Kurdistanê îro mevnire ku perçebûyî de welat û milletê Kurd jî di gelek waraya da di warê sosyolojîk da gelek rengê cuda hene di nava netewê Kurd da. Gelo dikarî rewşekî rismekî bikişînî rewşa sosyolojiya netewê Kurd îro çi ye? Kerem ke. Belê spas ji bo ku ez vexwendim. Yani rewşa neteweyî ya Kurda eger meriv
bişbîne keştiyeka bayê. Keştiya bayê wexta li deryayê li behrê diçe, dibe di pişt re qewetek dijî hebe, bayek hebe wê lêxê û dînamîzmekê bide û berpêş de bimeşîne da pêş de here û bigîje hedefa xwe. Lê carna gava baneyê ya ba ji hemberî hedefê bê, meriv dibîne ku yanî ew keştî tevlî wê hebûna xwe û dînamîzma xwe û quweta xwe û saxlamiya xwe rêveçûna wê asteng li ber derdikevin. Gava ji hember de bê dibe yanî bi wî bayê ku ji hember de tê bikoşe ji bo pêş de biçe. Êm bixwe yanî ez hebûna miletê Kurd, netewê Kurd di tarîxê de pişekî dixwazim bi kurtayî gava behs bikim dişibînim wê, yanî keştiyeka bayê ye ku bayê keştiya Kurda ji pişt re lê naxe ku yanî meriv pêş de biçe. Ji hember de, ji kêlek de, ji wiyalî de lê dixe. Yani bi wan re bi wê quweta ku esas dibe jê re bibûna quwet, ew tune û li hember jî quwetek heye ku dixwaze wê rawestîne, ragire, paş de bihêle, dereng bixe. Bu wê re têkoşînekê dide. Yani gava em tên heta îro jî ji tarîxê de ev rewş heye, yani rewşa keştiya bayê ku a ku ji hember de bayê wê tê. Ji ber wê jî yani miletê Kurd ta helbet hebûna xwe, pêşvehatina xwe ya tarîxî ya dîrokî ya sera esasê welatê xwe û ewa xwe hebûna xwe ya etnîkî, kultura xwe, zimanê xwe, ew bingehên maddî û manewî yani ji kulturê bigire, ji psikolojiyê bigire, heta dîn û mezheb û ewa edebiyat û kultur û folklor û ewa a sekûler û a folklorîk hemiye gava meriv difikire yani fizîkî û manewî. Tevî her tiştî jî yani ewek jê re heye, yani dimeye û tê yani. Tevî em bêjin perçekinek siyasî mesela te behs kir welatê me biya anha yani rewşa aktûel de 4 perçe ye. Lê yani ev helbet tesîrekê li me dike herêkê di perça de, ama neteweyê Kurd tavê şiûreka wê heye ku yani yek welat e, welatekî wê heye yani coğrafyayeka wê heye ku yani welatî wî ye, xwedî lê derdikeve û di mejiyê wî neteweyî de yani ew der yani welatî wî şer'î ye. Çi xwast di destî wî de be ya ne destî wî de be. Yek jê ev e yani. Wekî din gelek dalê ziman de mesela ji bûna ku li ser seranserê welatê xwe desthilateka siyasî dewletek di dewra destpêka modern de bike masî ya jî di çend sed sal ya jî 200 salên vê dawiyê dewleteka yekbûyî ya ku karibe hemî erdê welêt ya jî hemî millet bigire nav xwe ji bo nikaribiye ava bike. Ew yani ziman cudatiya lehceyan a devokan bibe nebe xurt maya yani li devera hene yani gelek lehcên zimanê Kurdî hene. Em îro nakevin münaqeşa wan kîjan ne kîjan, em yani kêm zêde însanê me xwenda û servan mesela serê xwe dêşînin hay jê hene lê bi kêmasî em dibînin ku mesela kurmancî soranî ku yani ji babanî û mikrî û soranî em bêjin devereka viya wê pêk tê ku hemî em ha Kurd jê re soranî dibêjin ew heye û di dwarê nivîskî de dwarê edebiyatê de li Kurdistana Bakur li gel kurmancî kirmanckî ku tê gotin yani dimilî ew jê heye di van 10 salên dawiyê de yani Kurdkî jî dwarê nivîsandinê de dwarê edebiyatê de wê jî teqleyek daye xwe pêşketineka gelek hêja ketiye.
Di salê Yani her hefteya da Armancê tîrêjê jî di vî warî da gelek ew kir. Xebat kir yani ew kirtikî di warê nivîsandinê da yani divê em navê malnivîsanî jî bîr bînin mala wî ava. راسته يعني اگر اموری ما دتایا گلک انسانی کو براسته يعني لا اما اكو تداخل تداوي كيف بل راسته يعني تحقي يعني جبر شرشوا تابع متجاجبين لكن حتى دبي مر بلكي قالك جرا يعني تايبتي السرفان واران او بروجرام تشيك اوان خباطه بدا ناسكرين و هلبتشكي درخه جواري بيروكي المهم يعني افسي هنا وكي نيجي قالك لهجه من دن هنا تايبتي لكردستان باشور والباشوري كردستان باشور روجلات الاري هورمان ولورستان وحتى جيرا بقدر دفرا فارس الجنوبي ولاتي مية كرمانشاه وفرده يعني قالك لهجه جداي دنيجي هنا حتى هنا جوان لهجين وكي قوران يعني لهجه من يعني هم تاريخ ده نویسکی بونه همجی حتی نه خو پاراستن هر چندی پشتی درکتنا سورانی و فره بوناوی به مثلا ویرکیا بابان حتی درجه که بلکی دوره داوی یا مکریا يعني كردستان مكريا لتبيويج اوجي يعني خدان اوكا خدان ادبياتك يعني قالك كافنار ودورو دريجه وقالك دوله من ده جالي دفكي دجي يعني الزمان ما ادبيات ما كلترا ما قالك دوله من ده انا هنا يعني ملاتي ما فيجي دي سيرفيرا جهميره دبي كردكي يعني افهمي الباخوه او خوا كرد بينن حتى يعني حميل باخوه خوا كرمانج دبينن يعني هنك بين كرمانج هنك بين كرمانج هنك باواكي دين دبينن اما يعني يا كرمانج يا جي كرد اف هردو جي تيجهن اي كردا بخونك وي نافي لخودكن الدفر ما يعني دمليجي بيجن خورا دبيجن زماني خورا دبيجن كردكي يا جي كرمانجكي كرمانج دبيجن كرمانجي يا جي كرمانجي سوران وغوران او دبيجن يعني كرد يا كردي يا كرمانجي و اوانا يعني كولتورين جدا بلكي يعني بيكاتين جداين املت ما البارتين جدانين اللي يعني دسر غاوا مر بالا خدي هميش خرد بين كرد يعني نافي كرد خو كرنا او يعني هنا قال سروان فرز نكريه بمعنى كو يعني البرشيكي دولتك يا دستلات دارك كردان قرالك ملكك كردان يا دستلاتك دن باوايك وفرب وبدار زوري دورا خو يا جي دبوكا خو يا جي تيجهن خو السروان شسمان نبويا يعني ده تاريخ ده تبي همي او تشتيك ما باسكن او باي الهمبر كشتي كتبي تين زحمتي ادني كردا خو بخو يعني الفان دورا او ناف شخره قبول كنا خو بويا واي ناسين ودانا ناساندن دي مثلا مذهب هذا يعني دبي نقطة ما كاري بيجي مثلا مذهب بعض بكم ام جاور اگر بيزنا تابع يعني ام çünkü اوجي يعني بيكاتين ام بيجن كومبوننتين هبونا ميا نتويين مثلا ام سنين يعني ام مسلمان وغير مسلمين مي كرد هنا يعني قصدا من اتنيسيتين مينوريتين جملتين جدا يا جدينين جدا كرد بخود ناف كردا بخود الكردستاني مسلمان هنا ونا مسلمان هنا مثلا يزيدي اگر ام حسابك وكيدن مثلا سني هنا سنيين ما شافعي وحنفي هنا ان سني شيعي واهل حق ياجي كاكي ياجي ريا حق ياجي علوي ايكوش خرا دبيجن بفي هواي مذهب موجود هنا طريقته تصوف ريان تصوفي ين مي جدا هنا همي اف نصنمين بنيين ين اتنيكي زمان كولتور ديني مذهبي تصوفي لدرجه هاتنها لسر ولاتكي كو كرداش خوار دفاكتو قبول كريه نا او حدودين كو دستلا داران محدود كرنا لو دري يعني تا درجه که میایه و که ماست که میاندی لسر
سنیەکێ مەیایە و ئەو خوا بخوا ینی لەهجەیان خۆران دەبێن زمانی کوردی ئەمێژ تەبلی وان دین و مەزەبێن خۆیان هەییین gelek ji hev cuda xwe Kurd hesab dikin ew tiştê dinê yanî îje ev demiş nîşandan ku yanî wekî em wekî milletekin û bi vî awê em ana gîştine roja îro roja me ya aktûel yanî ew hebûna me ya sosyolojîk bi kêmasî em karin bi vî awê teswîr bikin îje eger îro gava em dawa yekîtiya neteweyî dikin divê em baş tê bigîjin em van taybetmendiyên xwe û her taybetmendiyên me li nik her pêkhateyeka ku xwedanê wê taybetmendiye çi qas hesasin çi qas girîngin li bawan divê em baş bizanibin baş fehm bikin baş nas bikin baş tê bigihên yanî ev pirsa ew ye pirsa siyasetê ye belê yanî sosyolojîk warekî dinê ev mesela siyasetê ye merî bikare bêje rast e yani em karin hê detay belkî firehtir bikin ama lê nehew cihê çerçevavê program de giranî siyaset e belê yani plana ewa siyasî ye yani danîna paradigmayeka siyasî berî ku ez basê Alî Kekbayram bim dixwazim pirsekê jî cenabê te bikim ew te gotina ewa têgeha meyandinê karanî bas gotina meyandinê gotekî xweş e yanî meyandin wek pêvajokî tarîxî ye tiştekî bi xwe dibe û dikemile û reng distîne paşa roja wê jê ye paşa roja wê jê ye belê mirov dikare bêje ku di warê sosyolojîk da hevgirtina milletê Kurd heye yani milletê Kurd bê ku yek jêra bêje van zaravaya van rengê ku hene xwe li hember êdê tarîf nekirine ji bo wan yên dinê milletê cîran bûne em bêjin Bakur ji bo milletê me yên dinê Türk in li alî dinê yên dinê Ereb in Faris in yani ev bê ku tiştekî were gotin bê formekî îdeolojikî û siyasî were dayîn wek ev proseya meyandinê da millet bi xwe tarîf kiriye bi objektif yani bi vê manî em karin bêjin ku girtina milletê Kurd yên sosyolojikî heye me karim wisa bêje gelo belê yani di dereca meyandinê min taybetî got çünkü yani çi qas kutleyeke eveka gîştiyê hev nîşande lê eqwa jî nîşan dide ku hessas e yani tesîrên derva karin texrîbata têde çêkin yani bi wê derecê jî yani ne em bêjin nebiye kutleyeka wekî mermer ya jî wekî almas ku yani ji derva de çi lêxê tesîr lê nake lê yani ew tesîrên kartêkiriyên dervayê yên xêrnexwaz yên ku dixwazin wê pûç bikin parçe bikin ya jî ji navê rakin li hemberî wan jî gelek hessas e û teze ye yanî ew ê jî divê em bizanibin belê bi wê dereceyê belê Kekbayram zanim cenabê te li ser pirsa netewa netewperweriyê gelek xwedêşîne dinivîsîne dikeve minaqaşeya jî ew warê sosyolojîk da hinek şixenî ev îzahkirinê coğrafya Kurdistanê jî îro dinêrin ku tûşî hinek taluka biye li Bakur sînorê me hêdî di ji hortê radibin gelo sînorê Kurdistanê Kurê ye li Bakur wisa ne li başûr me dinêre ku hinek xêrnexwas dixwazin hinek beşê Kurdistanê wek Silêmaniyê wek Kerkûkê ji coğrafya Kurdistanê dûr bikin biqetînin tabii ev serê xwe pirsekî dinê em ê nekevî tiştî lê rewşa coğrafî çawan e û her hewa dwarê sosyolojîk da tiştê ku Kekmurad gotin gelo tiştê ku te lê zêde bikî çi ne kerenke daha ez dixwazim gotina Kekmurad ya herî dawî ya mihîm meyandin maya girtin ji wê derê em dest pê bikin
baştire yani rewşenbîriya Kurdî, rewşenbîriya siyasî ya Kurdî yani qonağa ku em tê dane baş tarîf bike ji însanên me re ji civaka me re zelal bike ew wexta ew zelalî çêbibe erkên me wezîfeyên me jî karên ku em bikin jî derdikevin ortê û bêguman ew ji me re dikarin bibin pîvan ku em bikarbin kar û xebatên an jî şaşiyên çewtiyên henekê din li wê pîvanê dikin bibêjin hûn tu tev nagerî li goreyê erk û wezîfeyên vê qonağa ku netewa me gihîşiye pê. Ji wê meyandinê em dest pê bikin rastî divê em Kurd bizanibin ême em neteweyek in. Netewekî Kurd in. Netewetî çi ye? Netew çi ye? Ew ya divê ji me re zelal bibe. Çima vê noxtê dixwazim binêwî xet bikim? Rastî bi taybet li Bakurê Kurdistanê van çend salên dawî ez dikarim bibêjim yani van 20 salê dawî ji ber vê paradîgma nû tevlîhevliyekê fikrî, îdeolojîk wisa ketiye nava insana, xistin nava insana ku yani gelek gotar, gelek term, gelek têgehên vê mijarê de tevlîhev bûne. Yani insan tu mêze dikî dibêjin netew çi ye? Netewatî çi ye? Em van tiştana naxwazin filan bêvan eva mühim e. Ez jî dixwazim wê meyandinê bi hinek aliyên wê ku çar aliyên wê mühim hene eger rejî wan ewa jî bîne ez ê bi temaşevanan re wilo sera derbas bibim. Netew hevalê rejî û tiştbava heye inşallah. Ve netew yani mijara netewê çi ye? Yani yekî em ji aliyê nefsî ve bigirin. Yani aliyê nefsî, aliyê psikolojik ve navê vê programa me jî giring e xwebûn. Yani bûn, hebûn, xwebûn û nasnema neteweyî. Yani ev tabî tiştên tevayî ne û boy hemî mileta derbas dibin. Yani bûn mirov e, kes e, kesayetî hebûn ew kes û kesayetî yani nasnameyekî etnîkî, çandî, zimanî, bawerî digirin û piştira dibin xwebûn. Yani ji êdin cuda dibin, ji Eraba cuda dibe, ji Farisa cuda dibin, ji Tirka cuda dibin. Nasnameyekî hevbeş, kolektif, xwebûyînî an embûyînî derdikeve ortê. Yani ew çi ye? Em Kurdin. Yani wextê xelkê Kurd jî Kurd e, civakekî ye. Ji wê derê em derbas dibin tê nasnameya neteweyî. Nasnameya neteweyî însanên Kurd nasnameyekî hevbeş, nasnameyekî bilind qebûl dikin û bûyîra xwe Kurd hîs dikin. Niha îro yani ciyê keyfxweşiyê ye, ciyê serbilindiyê ye, şanaziyê ye ku yani di tarîxê de jî milletê Kurd heye, Kurd hebûne, nasnama Kurd heye. Îro ew nasnama me gihîştiye asta nasnameyekê neteweyî di çerxê demê hevdemî da modern da em gihîştine wê demê. Em îro yani wexta derve li cîkî rodinin ez bi gayet serbilindî dikarim rihet bibêjim em Kurdin. Ev aliyê mesela netew da aliyê wî nefsî, aliyê wî mirovî ye. Aliyê wî mekan û ax jî pir mühim e. Yani netew civak û
سیاست د مکانێکدا تێکردن لەسەر ئاخێکی تێکردن ئێمەمە کوردە ناوێ خۆش لێدانینە شون و شێنی مەسەلا یعنی هەر مرۆڤێکی هەر کەسێکی محتاجێ جیەکیە محتاجێ ئاخێکیە لەسەر وێ ئاخێ دژی پشترە مە ناوێوی کریە وار گوتنا وار gelek xweş e Kurdî de war ciyê ku tu xwe lê disitrînî dihewînî warê te ye şûn û warê te ye em ji wê derê derbas dibin tên gotina welat welat gotineka ew ciyê ku millet ew civaka ku hest û hestên müşterek زمانê müşterek digel hemû lehce û devokên xwe cuda bi haweriyên cuda cuda berjî lê duê ewkê da li ser wê axê dijîn mekan welat ax ji bo mesela neteweyî mijarekî gelek mühîm e em werin ji aliyê civakî ve yani civak ji malê ji malbatê dest pê dike êl eşîr qebîle gel xelq û piştra digihê a herî dawî ku ew jî netew e netew nation digihê a dawî netew wekî em hemî dizanin yani forma cûreyê civakê ya herî dawî ya hevçaxa me ye em rehetî dikarin bibêjin milletê Kurd gihiştiye yani îro divê qonaxê da ye û em ji aliyê siyasî û bîreweriyê de jî dikarin siyasî û rêveberiyê de jî dikarin bibêjin yani rêveberî xwe rêvebirin ji nav malbatê dest pê dike di civaka Kurdî de yani malmezinî û fereh malbatî yani ji wê derê tê yani bi wasta pismamtiyê û mirovatiyê tê qebîle eşîr mühîm e eşîr formekî xwerêvebirina jiyanê gelek girîng e di nav Kurda da û belkî yê ku Kurda civaka Kurd li ser xwe hêştiye yek jê jî eşîr e di nava eşîrê de zimanê Kurdî hatiye parastin û pêşxistin hemû devokê wan û hevgirêdana qebîle û eşîra jî heye yani ya herî numune mesela em bibêjin ya ku hêjî berdewam e mesela Barzanî federasyonekî heft eşîranin û ew federasyona heft eşîra îro di başûrê Kurdistanê da başûrê welatê me da bûye bingehekî tevgera neteweyî jî bîreweriya neteweyî jî min xwe seviya jî ew bikim dîroka me da mîrîtî begîtî heye ev jî formekî ye em ji mîrîtî û begîtiyê jî derbas bûne hatine forma herî dawî yani forma dewletbûnê ve diçin ber forma dewletbûnê ve çişin yani civakî formê civakê da em netewin divê serê me zelal be serê rewşenbîrên Kurd zelal bin kadrên Kurd zelal bin û pêra di wê dema netewbûnê de jî em li dewletbûnê digerin êdî yani milletê Kurd ihtiyaciya dewletbûnê dibîne û niha gihiştiye wê merhelê vêca ev merhele yani merhela netewebûnê hev ahengiya navxweyî aşîtiya navxweyî û birêvebiriyekî navxweyî li ser esasê xweziyeka viyaneka azad me divê yekî ehmiyeta girîngiya yekîtiya neteweyî her vê derê dertikeve ortê yani di demê netewebûnê têkuzkirina xurtkirina berferehkirina netew da cûreyê netew da yek hevahengî û ku em dibêjin yekîtiya neteweyî pêwîst e bo wê yekê eger em bersiva
پرسا پروگرامê jî bidin gelo yekîtiya neteweyî armanceke xewneke nana hem armance hem jî pêdivî ye yani pêdiviyekî vê qonağa dîrokiye ya ku em niha têda ne û vêca ev qonaq di her miletekî de her civakekî de cûr be cûr e meriv nikare prototîp bibêje yani dîroka civakî siyasî ya netewebûna Almana ya Swêda ya Ereba wisa ye dê ê Kurda jî wisa be. Na her miletekî, her xelkekî, her netewek li gorê xwe, li gorê şertê xwe, li gorê coğrafya ku axa ku li ser e li wê gorê vêca ew dike. Wê qonağa xwe ya neteweyî bi derbasê dewletbûnê dike. Mesela Alman, em bibêjin Alman di 1848 da mîrîtiyên wan yekîtî çêkirin. Yekîtî çêkirin ji wê yekîtiyê derbasê yekîtiya neteweyî bûn. Bûne netewe û piştre zimanê xwe jî guhertin. Amerîka bi rewşekî din peyda bû. Yani koçber çûn wê derê cûre cûre û ewana ser esasê hevwelatbûnê ser Anglo-Saxon ser esasê welat hevwelatiyê bûnê nasyonek ji xwe re çêkirin, nation çêkirin. Yani nation building di dîroka xelka da cûr be cûr e. Ême Kurda jî gorê me heye. Gorê me heye. Pirsa nation building zêtir pirsa siyaset ye, pirsa îdeoloji ye, pirsa hejmendîtî ye. Pirsa me diye ew e. Etxwazim vê pirsgirtin lê berî wî me tiştek ji bîr kiribû ew du mêvanê min ên hêja û zana li hember we ne gelî temaşevanan. Me divê hûn ji wan pirsa bikin. Min ji bîr kiribû ku ez ji wan re bêjim pirsê we em lêviya pirsê we ne û van hedû hevalên me ê zana amade ne ku bertîfa pirsê we jî bidin. Belê. Kek Murat ew Kek Bayram bahsa hev ahengiyê kir. Bahsa hişmendiyekî ku karibe yekîtiya neteweyî pêk bîne kir. Ev bêşik pirsa siyasetê ye, pirsa îdeolojî ye ku ana ew watan kevin ser vê pirsê mesela şertên subjektif çi ne ji bo hevgirtinê lê berî ve dixwazim îro tiştekî Kek Murat li parlamentoya Swêd îro seroka ew ê ew ê jî berdevka Partiya Millî em bêjin Partiya Tabiatparast jî partiya kes Isabella Lövin biryar da ku siyaseta aktif berde. Parlamentoya Swêd îro ji bo wê xusûsî merasîmekî kir. Hemû partiyên siyasî çil iktidarê çil muhalefetê serokê van partiya derketin nêrînê xwe gotin Cenaba Isabella Lövin pîroz kirin û her kesê li gor xwe hediyekî da vê canikê û rast wexta me ev li wan dinêre meriv divir da hevgirtinekî neteweyî dibêne. Yani divir da min xwest ez vî behs bikim ku îro parlamentoya Swêd ku televizyona Swêd jî vî tiştî wek neqlen zindî da ciyê dilxweşiyê bû ji bo hemû Swêdiya ku siyasetmedareke wan biryar daye dev siyaseta aktif berde lê hemû partiyê dinê wê pîroz dikin û spas dikin jê re da ku wê ji bo vî milletê xizmet kiriye. Kek Murat em ê çawa karibin werin vê rewşê ku siyasetmedarê me mil bidin hev û karibin di pirsê neteweyî da hevgirtinekî pêk bînin da ku ev daxwaziya netewe were vücudê û bi ser keve. Gelo esasî vî tiştî çi ne? Yani bi çi hewa em ê karibin bingehê vî tiştê wê çi bin? Ku tiştek me hev girê de em karibin van tiştek me hev girê de dwarê siyaseta dwarê îdeolojî da formüle bikin. Kerin. Belê spas. Yani esasê wê
بکورتی مرکاره بیشه که کنسنسوسا لهفکرنا نتوییه یعنی دبی ام همی پرچه همی پیکاتین همی مذهبا و دووکا و تایبەتمەندی و مەژمارتن تەبلی ئیژە هەمی پارتیên سیاسی و هەمی پەرچەیان ئەم کاربن تاریفێکێ بکن ku ji bal me hevmiya ve tê qebûl kirin û li ser wê konsensuseke hebe yanî îja tabii ev ê ya ne awa rihete yanî Mamosta Bayram jî behsa ew ê kir ku her miletek bi awakî din netewe bûna wê diyar dibe yani hinek bi vî awayî konağa neteweyî derbas dikin tên ya jî dikemilin hinek bi awayekî din mesela Alman û Amerîkya û derê dinê hat nîşanan divê em jî rêya xwe bibînin yanî a xwe ya orîjinal bibînin elbet em ê ji tecrübeyên dunyayê ji lêkolînên elmîyên sosyolojîk ji tezên sosyolojîk ya jî jeopolitîk û siyasî û êdinê em divê wan zanibin em divê îstîfade bikin ji wan lê ew wê bibin ku em ji wan îstîfade bikin yanî em nikarin yekê ji wan tercîh bikin wekî dogmayekê ji xwe re bigirin hemî ew parastin û komponentên ku ew diparêzin wan bînin yanî wekî tevî behseke dibêjin qaryoleyekê bîne îja em ê xwe lê bigirin eger kin bin dirêj bikin kin bikin dirêj bin kin bikin bibirin yanî na divê yanî bi çavê ku yanî gelek awayê tezên bi vî awayê hene gelek lêkolînên elmî hene gelek tecrübeyên dünyayê yê miletên dünyayê hene em wan nas bikin ji wan îstîfade bikin bes ya miletê Kurd derxin ew ê paragmatiya konsensusa neteweyî ya neteweyê Kurd çi em wê derxin yani ev ya gelek mühim e mesela carina yani evek tê gotin mesela em dibin em Kurdin heta carekê tê bîra min gencên Kurdê gelek Kurd nîwiha germ neslekî teze germ dilsoz wekî vîdyek klîpek çêkiribûn berê nîşan didin ku yek mesela yek Kurmanca yek Dimiliye yek Soran e yek Goran e yek Êzîdî ye yek Sunni ye yek Elewî ye yek ew e pişt re îja xwe nîşan din herkes wê sembola xwe davêje û ala Kurdistan dixe hiştiyê xwe dibe ez Kurdim yani ne evim ne evim ne evim gava min dît yani meriv dibîne ku gelek yani niyetek pir baş heye yani dilsoziyek germa baş heye ku yani neteweyekî yekbûyî dixwaze lê di bingehê xwe de ew yani şaş tê de heye ku mehê bi xwe Kurda jî dev xwe de hel nekiriye yani gava em dibên netewetiya Kurdî gelo em wan cudayiyên xwên dînî mezhebî lehceyî wesaîrê dinê em veşêrin bidin aliyekî yan em hemiya zanibin wan nas bikin bi hebûna wan em bêjin rêzê lê bigirin û wan derxin meydanê û di ser re nasnameya ku me hemiya yani digire wê ji xwe re bînin yani devrê tarîxî em dizanin yani mesela welatekî kralek hatiye hemî ew dewletên yên feodal yên miletekî şerê wan kiriye ew yekî zora hemiyê din birine kêm zêde dewletek ava kiriye em bêjin ew devera ku ew kral lê dijî û pêra serbest biye û dîtinên wan biye ew ê neteweyî çêbûne nimuneyên vî wekî vê kêm zêde hene lê gava em bala xwe bidinê ku îro piştî ku yanî behsa yani mesela globalebûnê tê kirin behsa pirpêkhateyiyê pirkulturiyê tê kirin behsa ku civaka îtê behsa ku biçûkbûna dewleta ew dewlet nasyonal dibin dewletên yani netewe ê ku berê pêkhatibûn yani qesta wan ne ji dewletê ê ku miletên nihan bûne dewlet lê qesta wan ew wekî Fransa wekî Tirkiye wekî em bêjin welatên dinê
yani bir rexneyek luan têgirtin ku yani dibe dev jûê dewleta nasyonal a yek PKT'yî take bingehîn di her tiştî de rexne luan tê dev jê berdin. Îro em hatine qonaqek bûye awayî ki behsa pir PKT'yî multîkulturiyê tê kirin, behsa mesela biçûkirin û ji hêzxistina navendê û xurtkirina deveran, xurtkirina ferda tê kirin. Ev dibe yani Kurd em îro biryarekê bidin belkî gelo em ê neteweyiya yekîtiya dewra em bêjin endûstriyê ya berê ku Fransa pêk hat, Almanya pêk hat, hinek neteweyên din Tirkiye pêk hat, em ê wê taqîb bikin, em ê wan esasa ji bo xwe bigirin yan em ê netewebûna dewra niha ya ku pir PKT'yê pir kulturiyê qebûl dike em ê wê ji bo xwe esas bigirin. Dîtina min dirêj nakim taybî belkî münaqeşe bira zêde ew nebe. Yani dîtina min ew e ku yani yek jê divê em ewa konsensusa millî tarîf bikin ku çi ye dime de li gor şertê me. Ew jî divê em çar perçetiya xwe têxin hesab. Em pir mezhebiya xwe, pir dîniya xwe têxin hesab. Em pir lehceyiya xwe têxin hesab û wan tiştî din têxin hesab. Ji xeynî wê em têxin hesab ku li wê Kurdistana ku em lê dijîn ji bilî me hinek milletin neteweyên yani bêjin kêm neteweyî Kurtî em bêjin. Yani çi ji alî dînî be, çi ji alî etnîkî heye ku me re dijîn yani hudûdekî ku me wan ji hev qetîne tune ye divê em bi hev re bijîn. Em ê bi hev re bin, em bi hev re dijîn. Di tarîxê de em bi hev re hatine. Em van hemiya hesab bikin ne ku wan veşêrin û înkar bikirin û bitefînin. Bilexsê wê yani pêdiviyên wan PKT'yê wan warên cuda yani wekî mesela Êzîdî xwe gava xwe hîs dikin dînê wan çi ye di nasnama wan de çi dixwazin devera wan yani êzdîxan laleş mesela yani bingehê dînê ku ew baweriye pîtînin Şiîyên me, Elewiyên me, Hristiyan, ye Sünni aynı derece yani ye Sünni çi em bêjin yani ê Müslüman çi Sünni be çi Şiî be çi ê din be evan evê wan divê ew karibin têr bibin ji wan pêşniyarê me yani bersiva me wan têr bike van aliyê wan eger têr neke yekîtiyekê em nikarin pêk bînin em ê bi zorakê pêk bînin bi zorakê jî di rewşa îro de ku yanî em bûne çar perçe çar dewletên pir mezinê ku xwedan mütefîkiyên pir mezinin dostê wanî pir mezin û pir alî ser rûyê erdê hene yani statûyeka navneteweyî ji bo me hatiye pîvan wekî a ji dewra Sykes-Picot heta îro tê yanî statûkeyek hatiye kirin em ê nikaribin pê re bi ser kevin û wê yekîtiya xwe parêzin yani divê em van hesab bikin û bersivekê bibînin ku yani hemî wan aliyê wan bersiva xwe ihtiyaciya xwe têde bibînin. Belê ev cudayetî ev rengê cuda tarîf kirin gelek xweş e û divê xwe têda bibînin. Gelo ev tiştê ku van cudayetiya hev girê de divê tune be. Yani hinek nirxê neteweyî divê ku hebin hemû van cudayetiya jî karibin bi heva girê din. Wek alaya neteweyî, wek desthilatdariya neteweyî yani ev tişt ku tune bin gelo starekî tune be ev cudayetî ev rengê cuda ew ê çawa karibin xwe îfade bikin. Erê esasî jî gelo divê ku dwarê îdeolojîk da demokrasîkî tune be ger ew ê çawa karibin van însana xwe îfade bikin xwe organize bikin. Loma jî divê dwarê hişmendîtiyê da dwarê siyaset û îdeolojî de jî meriv hinek tişta destnîşan bike hem nirxê neteweyî û hem jî dwarê nêrîn û îdeolojî û siyaseta neteweyî da. Kek Bayram ez dixwazim berê Kek Bayram dixwazim çend gotin hema werê çend gotin eger îzin hebe dixwazim bêjim piştre bira Kek Bayram jî ewa xwe bêje ser vê yani mesela ez dixwazim balê bikişînim derekê cara berê me behs kir me got dedî em bêjin zaza di milkî xwe Kurd hesab dikin soran xwe Kurd hesab dikin kurman xwe Kurd hesab dikin tiştekî gelek başdikêş e ku em kurman jî mesela ji zaza re nabêje NATO ne Kurdî
yani ev PKT dinê ji wî Kurd hesab dikin wî beşî soran ji êdine nabije ji kurmancara nabije tu ne Kurdî hesab yani konsensüs heye yani hem ew xwe Kurd hesab dikin hem PKT'yê din ew himêz kirine bi dilxweşî ew qebûl kirine ku dibe erê tu Kurdî mesela alayê ji alayek heye ya tabii ala sembole heta devlet şey nebe bibe nebe yani evka siyasiye sembolek siyasiye anetewî yani ku hemiya ew bike li ama pêrejî mesela kare taybetmendiye alayeka ku yani ezidiya jî temsil bike li ba alaya Kurda li derekê alaya bajarekî kare hebe a Silêmaniyê mesela alayeka wan hebe wê temsil bike yani gerek alaya Kurda hemiya temsil bike li pir dilxweşî bêtirs em karibin qebûl bikin ku alaya ezidiya li Ezîdxanê a bajarê Silêmanî ya jî em belkî bêjîne alaya dewra baban em dixwazin li Silêmaniyê hergav hebe yani divê jê neytirsîn ew mesela demokrasiyê tego ew jî gelek muhîm e ewa siyasiye yani ew toleransa xweşbîniya xweşdîtina pir pêkateyî pir kulturî di a demokrasiya îro de ku yani netewên yekbûyî jî yani çerçeva netewên yekbûyî ya ewa yasayê de wê qebûl kirin îro welatên modern gelek modernê wek bêjin Swêd û Amerîka ji xwe tarîxa wê biçekî wê vegirê de pêkatî wê dinê vê îde qebûl dikin yani divê em jî wê qebûl bikin yani demokrasiya ku pir pêkateyiyê qebûl dike divê ew herî baş li bejna metê ew e yani ku em jî pir pêkateyî ne û walê ciman de dîn de kultur de em bêjin perçebûnê de coğrafî de yani ew ê ku bi zorakî hatine perçekirin evana yani wê wan xweşî qebûl dike li bejna wan tê yani em vê bibînin ama divê tiştê ku te got li Amerîka dizanî her dewleta federal xwedî ala ye li Swêd Almanya heye tune li Swêd jî her beledye xwedî ala ye yani ew sîstema belediye dizanî cuda ye ew her beledye jî xwedî alaya xwe ye û kêleka alaya netewî ew jî xwe temsîl dikin sê çar ala hebin li bahev yani tu evek tune yani her yek tiştekî dinê temsîl dike pir xweş e yani divê em vê garibin bibînin yani wê yani wê rewşa xwe ya taybetiya ku yani ew der pê serbilind dibe ew der pê tatmîn dibe ew der pê bextewar dibe gava ew heye yani wê bextewarî wî perçeyê milletê me heq kiriye yani divê em wê bextewariyê wî jê bêpar nekin yani belê Kekbayram cenabê te di nivîsarê xwe de tim divê diyalog ji bo ku mirov karibe hevgirtinekî siyasî bîne vücudê divê mev bide bistîne ev diyalog li gor cenabê te wê çawa were pêk anîn di do gelo hevgirtina neteweyî wê çawa xwe li hember êrişên tehrîbkar karibe biparêze yani diyalog pêwîst e ji bê diyalog me nikare bide bistîne lê di çerçeva diyalogekî da ev xweparastin ew ê çawa be kerem kir du pirsên gelek girîngin ez Kurt ew pirsa yekemîn jî min wextpêra çê nebû ew mesela ku coğrafya me yani welatê Kurda warişûnên me wilo hatine xerakirin yani di dîrokê de ew diyar e bi taybet vê sed sala dawî yani ew tehrîbatên tehcîr koçbariya zorî û asîmîlasyon li Bakurê Kurdistanê û li deverên li perçeyên din jî gelek dijwar e bi rastî taybet li Bakurê Kurdistanê yani niha gelek cî mesela hêdî li koçgîrê wayê vejînekî xweşiyarbûnekî çê dibe ama li koçgîrê ne ziman hêştin ne êl hêştin ne yani
مثلا دبیجن اف تشتنا zararê dane me yani axa Kurdistanê war şûnê Kurdistanê divê meselekî de divê serê me zelal be eger ev dewletana jî wê dixwazin eger ku hûn zimanekî û torevaniyekî exlaqekî çandeyekî miletekî xelkekî ji deverekî derxî ya wê miletî ji wê deverê derxî bivî cîkî din ya jî henekî din bînî wê derê wê meعنê xirab bikî ew dever nasname xwe wan da bike keko coğrafya jî ji hev dikeve yani em balê bidine ser van mesela devlet siyaseta devleta Türkiye a devletên din ê ku Kurdistanê nav xwe de par vekirine yani siyaseta wan tehcîr e têkdan e asîmîlê ye û gelek jî zararê dane me tabî ev mijarekî din e berfirah e em werin ser mesela pirrengî û pirdengiya civakê parastina pirrengî û pirdengiya civakê û di prosesa netewebûnê de jî parastina wan parastina mafê wan ev îro êdî yani prensîpekî mirovî prensîpekî esasî yê bîrêweriyê hevçaxî ye yani dixwazî bila bibe mijara siyasetê dixwazî bila bibe mijara felsefê bîrêweriyê dixwazî bila bibe mijara rêvebirî û sosyolojiyê yani roşenbîrê Kurd siyasetvanên Kurd mecbûrin pluralizmê pirdengiyê her away bi zimanî bi kulturî bi etnîkî bi çandî bi bawermendî seda sed tek kes divê biparêzin Ewropiya vê mesela xwe bi ku yani emrê vê prensîpê jî sed sala yani bi zubzerîtê prensîp dibêjin zêra zubzerîtê prensîp ku Yekîtiya Ewropa jî ji xwe re kire esas meعنا wî ew e yani her kes û grûpê ku ferq û cudahiyên wî hene ji kîja alî ve dibe di cihê xwe de bikaribe xwe bi wan ferq û cudahiyên xwe rêve bibe û bijî û rêvebiriya bilind a navendî jî mafê xwe tune ye müdaxelê wê rêvebiriya cih de ya wê ew ê xirab bike em yani bi mînakekî berçav bibêjin Dêrsim eger rojekî em hatin gihîştin ku em Bakurê Kurdistanê de dest pê bikin dezgeh û çerçeve û têgeha rêvebiriya xwe dayînin Dêrsim divê bibe ciyekî özerk ciyekî ku xwe bi xwe îdare bike yani Dêrsim bi warê lehceyî de warê bawermendî de warê coğrafî de her awayî em ev zubzerîtê dikare alîkariya me bike ku em ew bikin ez çima behsa diyalogê dikim pirsa tekekê rast ez hertim yani behsa diyalogê dikim û çendîn sala jî min nivîsandiye û ciyekê ku ez bikaribim wê gotina xwe lê bidim münaqeşekirin din münaqeşekirin me jî heşmendiya min de Kurdê dijmin tune ye Kurdê dijmin tune ye Kurdê cuda difikire Kurdê baweriya wî cuda ye Kurdê lehca wî cuda ye Kurdê yani hindek ferq û cudahiyê wî hene ew Kurd heye wexta ku meriv vêca dijminahiya Kurd bi Kurd li xwe
لخوا قدغه بکه بخورا اف دیالوگ تینه بخورا اف آشتی و آرامی و یا نافخویی تینه که کو جواکی که کو دناوا خدا بخوا اش نبه اش نبه د پروسسا هیچ پروسسی کی دا پروسسی کی سوسیولوژیک civakî û ên siyasî de bi ser nake. Çima faktorên derve ve destê xwe dixine wan cudayiya bi wan cudayiya dilîzin û wexta ew cudayî bûn sebebê dijayetî û dijminahiyê ew ê çaxinê ew civak bi hev dikeve xwîna hevdû dirjînin û di nava wê civakê de hevahengî namîne wexta di nava civakekî de hevahengiyeka civakî û siyasî nemîne ew civak nikare bibe dewlet jî nikare hebûna xwe jî biparêze ew yani têk diçe. Bo wê yekî nivîsarekî xwe da çerçevekî fire îzah dikî. Di wirda di vê çerçeveyê de huda parê jî em bêjin van cendirvana jî û heta cîkî PKK jî bi cî dikî. Yani ev çerçevekî bi cesaret de bas. Kefa min ji vê ew ê rahat. Bi cesaret vê çerçevekî berfireh îzah dikî. Lê gelo ev tiştê ku van hêzên cuda hevgirêv de ew ê tune be. Yani bi mane mebest ew nirxê neteweyî ew ê gelo tune bin ku bibe wek sîwanekî ji bo van hemû hevgirtina. İzahata çi ye di wirda? Nika carna meriv dibêje eger ku hûn nikarin rastiyekî bibînin ji wera şêloye binirin dijminê we çi dike zû dijî wî berevajiya wî bikin li ser berevajiya wî bifikirin hûn ê riya rast bibînin. Yani ev tevî prensîpekî filozofîk e meriv dikare ser ew bike. Lê bo min gelek muhîm e. Niha em lê bifikirin vê demê da di vê dema netewbûna me da ku em bi ber bi dewletbûnê ve diçin ciyê ku firset dikeve destê me dewletên ku li dijî me ne hêzên ku li dijî me ne dixwazin çi bikin? Yek dixwazin bîreweriya netewetiyê di nava me da têk bibin. Dixwazin ew şanazî û serbilindiya rihê şanazî û serbilindiya ku me bi xwe heye ew î têk bibin. Yani em xwe newek yani Tirkiyek ji me daha biqîmettir e. Çima Tirkiyek ji min biqîmettir e? Yani ew sisê dixwazin fikra dewletbûnê di nava me da pûç bikin. Ev hersî vêca van salên dawî binirin bi taybetî di Bakurê Kurdistanê da nav kadroya da çi münaqeşe têkirin? Em dewlet naxwazin. Dewleta yani ez ê ser vî jî meselê bibin dewleta neteweyî netew dewlet kevneperestî ye. Yekî gotibûn dewleta Kurdî koletî ye. Yani yekî em naxwazin li vê derê nav mava bidim yani ne sewiya vatiştana ne sewiya ve münaqeşên me dane dibêje dewletan Kurdî koletî ye. Aha Allah hele vê heşmendiyê mêzekin. Yani ev heşmendî tu zanî çi ye? Ev ji Kurdara dibêje ku bi virê li lingê xwe xin û piştira li serê xwe xinişîn. Xwe bikujin. Yani nebin xwebûn. Xwebûnê nebin xwebûn bibin tiştekî din. Yani başa dewlet yani tu bi kîja heşmendî tu dikarî di nava Kurda da
propaganda fikra nedevlet bûn bikî. Nedevlet bûn. Yani devlet çi ye? Devlet birêve temamiya dezgehên birêvebiriya civakê ye. Aliye siyasî da. Devlet temamî bîne. Vêca dibêje ku ew biraderana ya jî ê ku van gotinana dibêjin ku babo hûn xwe birêve nebin. Bi Kurdî xwe rêve nebin. Bila henekî din dewletekî din ê xwedî dewletanin bila çova wan li ser serê we be. Yani vê tiştî ji me re dibê eslê xwe da ew ê ku dibêje dewleta Kurdî koletî ye ji me re dibêje ku bimînin kolê. Yani ev talûkekî pir mezin e. Eslê xwe da eger ku em mesela netewetiye û dewletbûnê divê hevçaxê da lê bidine ser masê mesela herî muhîm ya navxweyî ya ku ji derve ve xistine nava me ya jî kirine navê wî jî lê danîne paradîgma û di nava me Kurda da wî tiştî dikin ev e talûkekî pir mezin e. Heta bi sembolîzekirina qonaxa netewebûnê re ji dilîzî. Niha sembol girîng in. Yani di demên netewebûnê da ji bo baweriya, ji bo torevaniyê, ji bo civakî, rêvebirî sembol gerek muhîm in. Yani eger ku însanekî, komekî di nava netewê xwe da jî xwe bi sembolekî, bi cîgehekî, bi dezgehekî, bi dergehayekî îzah bike, xwe îzah bike divê em hirmetê lê bikirin. Ême sembolên me hene. Sembolên me ne tenê ji do ve derketine. Sembolên me divê sed sala dawî ku milletê Kurd ji mîrîtiyê û eşîretiyê derbasê pêşî belkî warê bîrêwerî da her çûye warê civakî da jî hêdî derbasê netewebûnê dibe divê demê da ew ê me hene sembolê me. Yani tu wexta alaya Kurdistanê alaya Kurdî tu mêzetkî yani îcab nekan divê derê behsa dîroka wî bikin ama dîroka vê alayê bi kêm masî sed sal e. Bi kêm masî sed sal e. Yani tu xwîbûnê bigire neçe beriya wî jî. Yani xwîbûnê bigire ya jî tealî cemiyetê bigire ez bi nîsbetê Başûrê Kurdistanê dibêjim. Sed sal. Yani baş e ew biraderên me re divê em bibêjin yani çima hûn vê sembolê terk dikin? Çima hûn vê sembolê xira dikin? Yani mana wî baş Tirk yasak dikin, İran yasak dike, Iraq yasak dike ez fam dikim. Yani ew dewletana dixwazin prosesa netewebûnê şiyarbûna netewebûnê teke mayînbûn û tekebûna prosesê bi van sembolên dîrokî neyê girêdan. Ewan fam dikim lê ême Kurd çima vê tiştî dikin? Yani ev mesela divê em bi cesaret ew bikin. Ez keko Salim di nivîsê xwe da eşkera dibêjim. Kurdê hedeparî jî Xudaparî ê İslamî jî Kurdê qorûcî jî Kurdê PKK'yî jî birayê me ne. Xweşkû birayê me ne wek civak wek netewe. Perçeyekî ji me ne. Em mecbûrin rojekî rojan rêyekî bi hev re bibînin û bi hev re vê qonaxa xwe da hevahengiyê bibînin em nikarin serê hevdû jêkin. Yani carekî divê Kurd di nava xwe da Kurd nav civata xwe da yani teşkilatek jî çêbûye rastî ez gelek qîmetê didime wê karê wan jî ji nav di nav akademîker û rewşenbîrên bêhtir li merkeza Hewlêrê dest pê kiriye. Lê Kurdên me Bakur jî di nav de hene ban bi Kurdî
yani lê kar dikin ku di nava civaka Kurdî de aştiya navxweyî pêk were, aştiya navxweyî xurttir bibe. Ev kekê gelek mühim e. Yani numune din jî hene. Mesela ez gelekî qenc dibînim ku 1991 de wextê ku işte du mesê me paşê em ê 30 saliya wî çê dibe li başûrê welatê me wexta ku Cepha Kurdistanî ji wê derfetê îstîfade kir, mesela ne eskeran kuştin ne jî müsteşaran kuştin. Ne efû çêkirin. Efû kirin. Yani henî nêrînê din jî hene dibêje divê marif xayînan şerjeke bikuje. Na divê meselê de ê min dibêjim divê edalet van meselana çareser bike. Yani ne ku herkes kêra xwe derxe xirka êdin şerjeke. Wisa kîbe em wek netewe nikarin xwe bigihînin dezgehekê demokratîk, dewleteke demokratîk pirreng û yeka ku hemî bi îrada xwe ya azad wê dezgehî diyar bikin, lê ew prensîb û yasa û qanûnên ku bi hev re hevbeş diyar bikin, hürmetê jî lê bikirin. Derfetekî mezin li başûrê welatê me heye, em ê werin ser wê noxteyê jî bêguman. Belê, spas Kekbayram bu wan nêrînê tê xweş. Kek Murat cenabê te bi tarîxê jî bilî dibe û gelek em divê tara spasdar bin imkanê xwe li gor zanîna xwe xebatê gelek hêja dikî di pirsa min ew derheqê şiûra tarîxî de be. Em dizanin ku di pêvajoya avakirina nasnameya da pêwîstî bi hinek simbolên tarîxî hene û bi şiûra tarîxî heye. Tabii edvir da dixwazim parantezek vekim, aidiyetê û nasnameyê ez ji hev cuda dikim. Aidiyet tiştekî sosyolojîk e. Bê îrada însan gotina meyandinê bikaranî di prosa meyandinê da tê vücudê mirov xwe Kurd dibîne û we Kurd difikire. Lê nasname helwestandin e. Nasname bi desthilatdariyê ve girêdaye. Evjat prosa avakirina nasnameyê da çod esasê xwe da avakirina neteweya avakirina nasnameyê. Di prosa avakirina nasnameyê da pêwîstî bi şiûra tarîxê heye. Cenabê te dikare vî ji me re îzah bike gelo şiûra tarîxî û nirxên neteweyî çawa ve heva girêdana wan heye. Kerin. يعني ما بحثا ما بحثا ما يعندني كرما بشكل يعني الجور برنامج ما يرو قلت له ما يعندني خوش يا ابو يعني مقصد نرجع بحثا يعني دوا شير جبوب ماست هاوين داويجي وقتك جرى لازم يعني او ناسنامه كو ام دبيجن يعني دقينا ما دقينا قناغا نتوابوني بربور و دبو تي درجه كي و ناسنامه بيره بري هنك تايبتمندين كو پر اساسينه او تاني هنا بشتري هدي او belki hatta dereceye ki خود پاريزن لنيزي هفد بن اي افين جدا لدسر هدي هنك تايبتمندي تين كو دبن يعني ناسنامه دسر همي ناسنامه بنيره اذا جبنا في تاريخك لازم يعني تاريخ بخواه لسر عرض جيان تاريخ جغرافيا مرف يعني حتى درجه كي طبي تاريخ تبع عسكر يعني مثلا جغرافيا جي تسيراوي هي لما امك تاريخ بيجن يعني بويرن تاريخي او ملتين او بيكاتين كو ام بيجن قوام كردا بين برقه يعني ايكو جي الدوره حافظه ما ودبينا يعني و حستك بير هاتيه قاسي كو ام قبا لبش خدنيرن ام دبينن و حافظه ما بويرن
جدا آنین نقطه که کو یعنی مشتریکیه که مچه بیه یعنی بچکی وک اوه یعنی جارنا هم بیشن هنک حوال مرا کاره پیدا بکن مثلا از هاتم جیانک من هنه دیاربکر چه بومه عمرك ديتيه بيشتري ازاتم لستوكولم ديجيم لستوكولم من هفالك شخورا پیدا كريه كو يعني او پاشا روجا من يعني روجه مني بري كو يعني پیشا روج تاري روجه مني درباس بوي جيبوي تشتكي ifade ناكه يعني ودوي روجا حيني ده ام هفالي هفن ام نزيكي هفن تمام حتى درجه که ام بیشن دیالوگك ما هي مره هواله مره خوش صحبتك اما للآلی دنجی از هواله کی دنه دبینم کو اوجی نظام چند سال بری دیاربکر یا لوانه یا درکادنی چی بیه اوجی هاتیه حتى بری مهبدو ناس کریه بکی المکتبنا درنا ام بهفر جیانه و مشترکینی ما بهفر حافظانی ما پیدا بونه کو هاتنه لفي دري ام بهافرا دجين يعني رحكاوي كوكاكاوي كومبوننتن وين كو بهافرا ديرو كرا كليانا وهدي هبدو افا كرا وهاتنا كو يعني مرف هبدو فهم دكه مرف كودا فهم دكه مرف باوريه بهفتينا ديالوغا مرف هي مرف كارا بلانين خوي روجن بيش بهافرا هي خوشترو هي باوري بيتر آوا بکه یعنی تاریخ بوی معنیش بو ملتا جی تاریخ ملتا بوی آوایی بیشین بویر تین و تین دروشا ایرو ده دگهینن درکی کو او ملت بسایا وان بویراوی تاریخی جی خاطنه گیشتنه درکی کو تاریخ جی وکی بنگه کی دایا بنوی کو او بهافرا بمینن دیالوگا که دبن بهافرا بشین گلک تشتیوان يعني جوار زمان وكولتر وادبيات و حتى يعني فلسفه ودين دوان وراده برنيزي هفيا وك هف بفكرين يعني انا همي دي بروسيس التاريخي ده شدبن يعني بباوريا من جالي سوسيولوجيك و تاريخ پر گرینگه يعني دي پیدا بونا امی پیکاتی ملت بونی نقصنامه انده یعنی مرف کاربش کودی هفدو فهم بکه مرف کاربه مشترکیه که ببینه مرف زانبه مرف بحثات چه دکه یعنی گوا بحثات چه دیارده که فنومنه که تکرین بیکو گلک ایزاحه و گلک تشاجر بینه مرف راست راف فهم بکه يعني اقوس رولا تاريخي رولا كد ديار كري يعني تيدا هي كو اوره ليد مثلا ابدا يعني توي مثلا بيجيني مثلا دولة بون هاتشتكي سياسية دولة بوني ده درباسبوية كا تيا وهاجي كاره هبه ليد عيني درجة ده همولاتية كي تي كنت تنهاد آنها ناستكي تونه اوجي كاره تيدا هبه بس تشرشوا وي دولة ده دبيت تو او جالي حقوقي جالي سياسي جالي مافن انساني وقالك شدني دبي هون وك هفن يعني مافو ازادي ودرفته وك هفن يعني اوجي او سياسيه يعني الدوله بمعنى يكيتيا سياسي دبي درجه بين لو ما يش يعني يرو تعريفك هاتيك يعني شو مثلا دولته همولاتيتي يعني او تديد بي او دستوري همولاتيتي الدستوري يا ياساي كو هميا بهف يعني عيني ما فو ازاد هذا تيدا بجين بهف يعني قاعدين فردا بارانتيز كي ديمقراطيه تي تاجكرين ل او تاج سري وي تاريخيه يعني او جي بيجي يعني او ما يندنا ملت بني بيجي شيء نابه يعني قاعد مساعدات هذا او فرصه امكينه شكر هاتنه شهات يا سرمه ایرو دوی ام فرمک چوا بسینن پیونری و پرسککو نه او کسین کت داوی تینی دبن پرچکی و جواکی لوما جانی زتر هشمندیا تاریخی شعور تاریخی پرسا وان انسانن کو خود پرسن امکینه ام شکر هاتنه چه هاتیا سرمه ایرو دوی ام چپک
يعني او هشمندي شعور تاريخي زاتر برصافانه لي او كسين كنت جنابته اذا كر او جي دبك خود نوابه هفقرتني دا ببينن بشك او من برصا سيستمك ايوارا اباكرن سياسية يعني او نفس سوسيولوجيك اساس برصا من ابو يعني جبو نصنامي يعني نتوى پرور قال لك سمبول تاريخي تينن بيدقرن جنوبا يورم تكن و جبو درد خوي ايرو تكن درما يعني التاريخ اذا بينن قال لك تاريخ ملته دا قال لك افتش قومينا و ملته كرجي دبي تشتي دا اوه يعني دبرا تاريخ وميثولوجي بشك قال لك تجاهد تبل هفد بله يعني البته تاريخ نویسندی یا دیارکری هي و افسانه همه يعني جالي علمي جاري علمي ديروكي البته فرق وان وقيمتها يكيل درك يا ما جالي ملتن بي افسانه وبي سمبول افسانيك وبي ميثولوجي تننا نابن يعني çünkü اوجي يعني يه دورانه كينه ودوي دورانه ده شمنديك انينه و تاثيرك لوي جواتي كرنه ودوري قناغا پشتی خو بونه اجا دوی هوناندنه ده جي يعني دعوا تاريخي ده يعني هناك سمبول وقت تجي بس كده از تمامي اللي قلتها كو يعني بيه مشتركيه بيه قبول كرنا پیکاتین جداین ین وی جواکی وی ملتی وی نتوی و اوان رولا خو يعني نکو تنی والا رولا خو د چبونو یاجی ام بیژن تقلا آویتنه که حمله چیکرینه که پیشکتنه یا نتوی ده برفرهبونه ده ام بیژن کوربونه ده بر بلندبونه ده بر با آرمانجن برز ده رولك اساسي ليستنا يعني كو مشتركيه كو جيشتيه وي قزان جوان وي رولوان جيشتيه همي بيكاتين نتوا كو خطيده دبينن يعني او مهمن اجا شو لوما مثلا قاوا تاريخ تي بيشامه ملتين سردست محاوله دكن تاريخها مرف بگوهرن يعني تاريخك يعني راستيا سخته ام بيجي جبو مره پیدا بكن كو او سمبولين ما او مثلا كارين مين قال لك هيجا مدنيتها ما قال لك تشتكوا امكارن بجميرن او يعني وين ضابن جبال فرد وبيكاتي ملتي ما نين زانين دشوناوي ده تاريخ كادنا اخوه چه دکن و دخن يعني ياجي باراديغما ياوي ياجي تعريف اويتينن يعني ما دخن تعريفك او خو تعريفك جملتين خو دخن تعريفك بخوتينن اذا بفي معنى دبي يعني ام كردجي يعني علمك تاريخي يا ما بخوها يعني ام بي نكو تاني خو ناس بكن يعني تاني د تاريخي ده يكو خو درخن اد فلان بياري ده ولا ترك دبي هونوهانا يا عرب دبي هونوهانا يا فارس دبي هونوهانا ولا امنوهانا قال لك جرى تاريخا وان وآما تبيهف بيه يعني قاوا امبيجن آما دقوهرن دروال سرچيدكن ياجي انكار دكن آخوشي بلندكن بآواكي دن سر مرة سردستكن يعني وكي قزنجك وكي نعمتك خوديج مرة نشاندن وكا يعني ام بيجن بخيراوان ام هاتنا ايرو حساب كن لما تاريخا علم تاريخا اكو امهبه دبدنا و سيستما ودا برغالا ودا تاريخا ملت سردست جنوب بين نويساندن ام كرد هم وان ملت سردستين ايكو سردستين منه هم تاريخاوان هم جي تاريخا خو جنوب بنويسن جنوب او بكن يعني جنوب درخن ميداني و تاريخ علم تاريخ يا كردا يا سربخوا ام بخوا كاربن رويره كجير چيكن كو
او سرخوا بخويا خوا بباريزه يعني افيا نا اتخوازم تشكي بيجم يعني نا اوكو يعني برا طرف گیریا کردینی بکه نه وره يعني افيا جبر چته يعني افيا جغيني كو دجمن نيتي واني خراب هنا وسختكاريا دكن زاچه ام بيجن ام جي درستن دجمن جي درسته يعني ام كبس دروا ناكن بحالك وهذا جي جاردن دبيت تاريخ ما بخوها به نها مثلا ازو ام بيجن ام هرسي ام دركبن سوكي ام بيجن مامسته سالم تشخور البيلاوكي دغري اشخور الچاكيتكي دغرم و مامسته بايرام جي شخور البرچافكي دغرم و ام عيني كولاني ردرن و ام دكانا دنيرن يعني قاوا ام دكانا دنيرن انترسا ما هر يكي چبه ام پرتر وان دبينن ام لوان دغرن ام وان دنرخينن يعني ام هر سيجي درستن هر سيجي تشني پر نورمال دغرن لي قاوا ام هرن داويا سوكي و ام بيجي كامل سوكي چدي ايكل برچافكي دغراوي پرتر بحساب برچافكا بكو ستيلافو ام بيجي چاكيت و قالك دكانا البوتيكا برچافي وان دربايس يعني وين دابو با نديت با الي وان و يعني برچافك هبه ادني ويل خود داخوازي وان هبه يعني افيا حاله هري نورمال ده هر انسانك هر ملتك جي الجور احتياجي اخو الجور هبونا اخو الجور روجا اخو يرو الجور بيشا روجا اخو او خد بيت تاريخ اخو لي بكل وتشتيكو او دبينا درخه ابلاي معنيك او طرفداريتك نا او الجور احتياجيت يعني يكي ترك پر درست جي قاوا بحثا بويرك بك يعني او تشتيكو جويره لازمه بحاله درستيه دجي و ايكو جكردك لازمه نعيني تشتن لو ما ده تاريخ ويده او تشتي جويره لازمه او بخو اي خود بجامه اي كرد بحاله حري باشتجي قال لك جرتين احمال كرين بس ناي ديت ناي كرين لو ما يعني ده يعني جارك او مساله تاريخي ام جبن وسايتا علم تاريخ الملت السردس دركفن يعني بله تاريخ الكردا يكسر بخوها به بله يجي يعني ودور ده دجمجي يعني ملت السردس تاريخ ويجي ام بنفس نكو اخوتني يعني شو بهذا جريدايه يعني مثلا جي برنسيتيه كيرا غوتيه مثلا قراليه الامبراطوري نا يعني دبي ام ظالم او براستي يعني امبراطوري بو يا ميركيك بو برنسي يعني برنسيك بو بله يعني دبي ام بخو ببينن نكو يعني ام واي وقتنا نامنه بله وقت ما قال لك كم بو سپاس بوان شورا نرميته خوش كرك بايرام جنابته چه فكره دوباره اويدا تكرينا برن شعور تاريخي ونصنامه دا نصنامه نتوي بله كيف انها شعور ديروكي دبج يعني زانستيا زانياريا ديروكي سرچاويا خو باوريه يعني او فردين كو كسين كو ديروكا خو بزانبن راس بزانبن او دكارن خو بسبيرن پاشروجكي يعني ياجي پاشروجكي گلكي دولمنت خورت يعني لوي داري مثلا او هلبستا ملاي جزيره كو بچار زمانه د چارينه كي دا بچار زمانه دبيجه لوي داري تخازه چي بكه يعني دبيجه كردي نج فارسي كيمه نج تركي كيمه و نج عربي كيمتره يعني بخباوريه او دكه انها يعني انسان ما وقتی كو وی راستیه بزانن دي بي سربلند بن ياجي وان يعني سالن داوي evin ku bi dîrokê ve bi evê ve mijûl bûn kekmuratçiyek ji wan derket ortê ku di dîrokê de me gelek dewleta çêkirine di wextê xwe de yani dewletên gelek bi hêz û Kurd ji Qafqasya bigire heta Basra Xuzistanê ji wê derê bigire biçe heta Arabistanê yani ya jî Eyyûbî Memlûkî heta Misrê yani ewana li vê coğrafyayê li vê axê
باوکالên me pîrên me li vê coğrafyayê reng dane pê wexta tu viya bizanbî singê te wilo fereh dibe eniya te yani tu dikarî her derekî bi rehetî bi vê dîroka xwe yani serbilind bî ama wexta dîrok tune be yani ez gerçi gotinekî wekê bêje gelek carat tê gotin ama kesek ku ji dîroka şişeyûra dîrokî bêpar be wekî pûş e her bayek tê lê dide wî dibe bi her alî ve dikişîne lê kesên ku yani şuureka dîrokî li ser milletê wan ser welatê wan hebe ew bi xwe bawerin ew bi xwe bawerin bi zimanê xwe bawerin bi çanda xwe bawerin dîroka xwe bawerin bi hevparbûna medeniyetê bawerin yani bavûkalên me li Mezopotamya li vê axê hevparên efrandina medeniyetê ne ev divê meselê de divê em serbilind bin û em bo yekê divê bibêjin ku heqê me heye em bibin netew jî û em bibin dewlet jî û dewleteka herî bi demokrat herî modern herî însanî mirovî heqê me ye ew heqê me ye kes nikare li vê tiştî li me qedexe bike yani şuur her warî da ya dîrokî li serê her tiştî alîkarî dike ku ferd kes di civatê de xurt bibe bi xwe bawer bibe civateka ku ferdê wî bi xwe bawer bin ew civat zî pêşkevtî ye ew civat hêz e hêz quwet e ciwatekî medenî ye jî yani dijmin heye kesê em nakin em lê em boy hebûna xwe û xwebûna xwe vê şuurê diparêzin ev bez tiştek bibêjim pirs jî hene ez jî carna dibînim yani spas kek bayranj bû nerê jî pirs ew du noqtê dinê jî hebûn wextê me nemaş bû pirs hene em ê derbasî pirsab bin gelek bi sada ve jî hebe em yani du noqte hebûn em nikarin wan hezî noqta münaqeşe bikin em ê ana dawî bi axaftinê xwe bînin û em ê derbasê pirsab bin belê pirsek heye gelo ji bûna Bakurê Kurdistanê dezgeheke wekî Kongera Netewî hebe û hemû partiyên ku xwe beşek ji Neteweyê Kurd dibînin karin wek binêvê sîwanê de bicivin û vî tiştî pêk bînin Kongera Netewî kek bayram yani ev terim tabi gelek zehmetin keke Kongera Netewî çi ye ew ez dibêjim niha li Bakurê Kurdistanê ji me re berê her tiştî diyalog lazim e bêhtir jî em divê rêkî bibînin nabêyna evê PKK Hudapar û evê derveyên wan û piraniya xelkê me jî îro em divê qebûl bikin ku sedî pêncî nêzîkî pêncî îro di nav partiyên sîstema dewleta Tirkiyeyê de cîbecî bûne yani objektivîta me jî rastiya me jî ew e lê em wexta behsa ew ê dikin em behsa evên xwediyê şuura millî neteweyî û şiyarbûyî û rêxistinî em wana dikin ez bo wê yekê ez îro dibêjim yek divê diyalog hebe du em divê bi taybet divê qonağê de pirsên neteweyî wekî ku îşev me münaqeşa wî dikin ev meselana em di nava xwe de münaqeşe bikin û noqtên hevbeş ku em dibînin duan noqtê hevbeş da jî em bêne cem hevdû mesela ziman dopê anha ew heye kampanyayek heye çalakiyek heye ku boy dersa zimanê ew ê dersa zimanê Kurdî ya bijare qeyd bibin
ez lê mêze dikim yani şikir ciyê keyfxweşiyê ye hemî Kurd dibêjin bila vê dersê de zarokê me qeyd bibin. Başa çima em bi hevra nekin? Em divê hemî bi hevra vê karî bikin. Yani nuqtên müşterek di nava diyalogê da û nava münaqeşê da divê em derxin ortê û divê em mesela ew jî bi eşkera neku negatif aliyê xerakirî de xerakirinê da jevxistinê da na lê mesela netewebûn dewletbûn nasnameya neteweyî tekabûla nasnameya neteweyî li Bakurê Kurdistanê evê va meselena da em divê duwarê hêşmendî de münaqeşa wî bikin û alîkar bin ku diyalog di nava hemî Kurda da peyda bibe eger ev diyalog rêv vebike ku rêxistin bi hevra bêne cem hevdû û va meselana bikin mijarên civînên xwe baştir. Wextê me tune. Spas ke wera. Kek Murat tişkî ku bêje heye te 30 sal berê warê kongre netewî de gerek tişt nivîsandine. Yani mesela kongre netewî tabii naz na ew bikim yani heyro. îro em piçekî jê dûrtir ketine mixabin yani ji wê dewrê yani bawer dikim wê şaxê hê objektif hê nêzîktir bû îro em dûrtir ketine yani yekîtiya siyasî hergav ka ji me re lazim e lê yani îro di qonaxa îro de berî wê hê wek Mamosta Bayram jî got yani em ji gelek tiştê berî wê jî hîn ew ku yani heta em xwe bigihînin wê derê yani mesela konsensusa netewê yani konsensusa netewê bi çi ye yani partiyên me hêzên me yên siyasî çil bahev bin ya nel bahev bin di mejiyê me de di programê me de di kultura me ya diyalogê de hududên me neteweyî çi ne yani heta kê derê em karin herin ji wê wêdetir narin yani mesela yani bi dijmin re em bêjin hevkariya ku em pê hevdû bikujin em pê perçekî bitevînin mesela ev çi hudûde yani li derve ewa neteweya yekîtiya jî hebû neteweyê ya li hundirê wê yani ya jî maqûl e gelo mesela tiştek pirsek wiha yani berî ku em hîn bibin yek mesela yani çi em bibin ya nebin divê diyalogek platformaka me ya ku me xwe zelal kir be hemî terefan em kî dibin bira bibin kîjan perçeyî dibin bira bibin yani hududê me neteweyî û konsensusa me ya neteweyî hebe ku em bi hev re ya nerhevbere bin ew ji wê berjêrtir narin ji wê nizanim wêdetir naçin yani û diyaloga ku bi hev re çi rewş be bira ve gerek xera nebe mesela îro çawa Swêdî te baskı behsa parlamentoyê kir yani yek ji wan hudûd çi ye çi dibe bira ve divê dewleta Swêd xera nebe parlamentoya Swêd xera nebe yani ew hudûd e yani ji wê hudûd kes nikare wî hudûdî derbas be dibe ême jî li gor rewşa me ya îro û her demê çiqas me gav destkeftiyê me pêş ketin hudûdê me yê wiha hebin ku yani em karibin hemî ferdên milletê me bibînin aha filan kes ji hudûd derket yani nabe qebûl nabe ya jî vicdan me jî bi xwe bêje ya ez hudûd derketim yani nebû ez ji mewqifê xwe neteweyî derketim nebû yani divê hinek nirxê me yên bi vî awayî hebe berî wê ewa siyasî ya wê şaxê yekîtiya siyasî hê baştir tê fehm kirin hê baştir kare bê ava kirin hê baştir kare bikêr bê û destkeftiyên rêk û pêktir bi dest xe. Belê spas pirsa dorê da hevalê re jî ve daxwaza xwe têkilî di navbera tarîxa hevbeş û şûra tarîxî de hevgirtina netewê kir gelo milletên bê tarîx hevbeş wek nimûne Amerîka yekîtî kek millet piştera ye yani milletê wek Amerîka ku tarîxekî wanê hevbeş tune tarîxeke wanê hevbeş çê bû yani em bêjin herkê derekê hat li ser wî erdî em bêjin têkoşînek dan bi hinek tişta bi hinek bûyera de li hemberî İngilîza li hemberî kolonyalîst da li hemberî koletiyê li hemberî gelek tiştê dinê têkoşîn dan tiştê xerab jî kirin belkî yani mesela li hemberî Îndiyana jî rakirina wana berê hê baş ku bibin millet em bêjin
گوتن ام ویدری بدست خن جنوسیست کرن تشتی خراب جی کرن اما لگلک تشتی وانی کو اوان به هف گریدا و داوی بون نتوه اوک وانجه یعنی کاره حتی در یک نوبه یا کیفن به لی یعنی اوک وانجی هیا وجبركو يعني بري وي كو تاريخي خراب مثلا رشكو سبياده گنهكاري مزن هنا ام دبينكو هينجي يعني امريكا بيه هزكا هرا پشكتي يا دوره ما نهايا هري خدان دزگو مؤسسه ديمقراطيه قالك ريكو بيكيه دواري علمي ده دواري ايديولوژي ده دواري قالك واردني پشكتي شي لاف مثلا جواكي ينقلك حساسي هيك شارع سر نكريه افجي هيا يعني ما بنكره بيجاكو يعني بتاريخ باون ليه يعني تاريخ يكجب نجها يعني قابا تاريخ ثاني بتريناك او كومبوننت الدنيا جي هناكو يعني ملتبوني دقين جارك دقين بابدو بلاتفورم كافاتكم دلي مروانجش بيرانك يعني اما مثلا تاريخ كما قالك دور دريج هي اما هي انا درجه ملتبونه كده اما هم تشتمي الدنيا هناكو او ما عندن او تاريخ منابك وإيرو دولتك ما تشيبوا به يعني يصير نيكتني كومبوننتك تانية قالك تشتنا بله او انك تشبيش لشونا انك تشتكيم معنا مرف كاري بيجا بله كك بايرام تشكيت اللي زبكي سپاس شنو برسال دوري دا كك بايرام افرش اشترى بي هفنيرينا نرخي نتوي بكاري هفقتنك نتوي ولا فيكانين يعني هناك شيء اساسي دبي كتنم قالوا بله يعني كيكي جاركي ديالوج دانو سندن belki gotuna Kurdi maruf karbine danû sendin xoştir danû sendin yekşi meseleki insaniye du meseleki civakiye sisi mesele kud de rojava medane leser axaftine lehev keptru zedekirine yani ev diyalog dve hebe diyalog tine be em çaj hev dufim bikin yani ez dibînim ku anha mesela wisa rengek derketiye evê dervê PKK ji PKK diravin na ez tersê vî dibêjim yani aslê xwe da yani neyse evê dibe belkî sebebê münaqeşekî din ez naxwazim ama yani muhtemelen dirêjî dibe mesela ez dixwazim van programê me da yekê ku rastî nêrînên PKK rasterast bikar be temsîl bike were bê em van meselana li pêşiya milletê xwe münaqeşe bikin yani bila bê mira min iqna bike çima dewlet koletiye bila milletê me jî Kurd hemî me godarî bikin yani diyalog ev e işte qesa min diyalogê da ev e wextê ku em vê diyalogê bibîşin duê diyaloga me da diyaloga me da zaten şuureke neteweyî zanisteke neteweyî modern heye em bi xwe bawerin yani niha Kurdekî ku mayanê xwe girtibe wek Kurdek li ser vê axê û hezkirogê milletê xwe be doza welatê xwe be natirse li pêşiya milletê xwe dikare hemî tiştî münaqeşe bikin yani yani bila şaş temaşavan jî û hevala min jî şaş fêm nekin ev ne mesela şerê dîkaye ama ez dibêjim bila kerem bikin yani li ku derê dibêjin cihên neutral em nêrînên wan paradigma wan münaqeşe bikin bila xelkê me vê van nêrînana ev nêrînên ku îro bûne sebeb yani ev yekîtiya me ya ya jî hev ahengiya me ya neteweyî zor û zehmetî lê çêbûne em wana derxin pêş milletê xwe elbet divê çerçevekî hebe çerçeva me heye çerçeva me bi naverok heye ew jî ê min ku ez bibêjim millet welat serwerî ême ewa me eveke ku çerçeva me ev e millet netew welat Kurdistan serwerî xwe rêvebirin dewlet bûn
دولت بون اوه کو هبونا ملت ما بپارێزە گەرانتی بکە مسۆگەر بکە و دەرباسێ قۆناغەکە نو ببە ئەف سێ گوتنن ئەف و کرنên li gorê vê sê gotinîne bira kerem bikir. Pirsek spasim ergin heye gelo ev yekîtiya neteweyî ev ê çandî be ya siyasî be tiştê ku cenabê we difikire Kak Murat. Yani yekîtiya neteweyî yani esasê xwe bingehê wê esasî yani çandiyê jî etnîkî ew mesela siyasî em di ser hemiya re tê ku digîne xwarê ku pêxistinê û serweriya ku yani hat behs kirin xwe digîne wê derê ji xwe yani me behs kir ku yani di tarîxê de û di pêvajoyê de yani ê çi Kurd hatîne Kurd anîn bahev bi tarîxa wan bi zimanê wan bi wan taybetmeyindiyê wanê ku newek hevin lê ema hatine giştine li derekê hemî xwe Kurd hesab dikin ew hemî divê pê re bên hesab kirin lê serwerî û yani hebûna ku yani bigîje nuxta ku îde ji wê pê de xwe bikemilîne û berve elbet yani bi serweriya a siyasî temam dibe yani bê serwerî bê dezgeh em bêjin heta bê dewlet yani millet nikare pêdiviyên xwe yên hemî pêdiviyên xwe yani zimane, aboriye, kulture, şiûre em karin yani belki bi seda tiştê wiha bipêşin yani bersiva van bide ya dewlet gava merivê dibe dewlet dezgeh ne şert e dewleteka serbixwe be yani hinek ewa de hinek wara de kare dewleteka federe be konfederal be bi awayekî dinê be lê divê dewlet be yani dezgehên ku siyasiyên meeseseyên ê dewletiyê ku ew pêdiviyên wî milletî bi serweriya wî bi îrada wî em bêjin wî rêk bixe û ihtiyaciya wan bersiva wan bide divê ev her hebe yani çi serbixwe be çi federal be ya konfederal be yani ferq nake ew lazim e yani ê ku vêya naxwaze yani dihêle ku yani wekî millet wek kütleyekî bê hestû bê ew li erdê pankirî bimîne yani têkeve hemî rengî û nikaribe rabe ser xwe wekî çamûreka ku em bêjin heya derekê biheve ye ama lê li erdê dirêj biye û tu vir de diqelbînî wir de diqelbe ranabe ser xwe û bersiva xwe nabîne yani dibe evekî wiha pasîf yani bê dînamîzm û bê jiyan û bê zindîtî. Belê Kak Bayram tiştî lêzilek heye bêguman siyasiye meselekî siyasiyekê ku û yani mesela siyasî da jî yani divê meriv gelekî bi dîqet civatê neêşîne û siyaset çi ye gihandina armancê xwe ye armanca me çi ye azadbûna millet û xwerêvebirî û ser axa xwe azad jiyan e xwedî li axa xwe derketine xwedî li paşeroja xwe derketine çarenûsa paşeroja xwe ye û ev ya divê tu yani hemî bihevra hêzê siyasî bihevra bihonin û bê tefaq jî Kurd bi ser nakevin tefaq û hev ahengiya navxweyî pêwîst e gotina min a dawî kêk salim milletê me firsetekî mezin jî bi dest xistiye yani Başûrê Kurdistanê ew 30 sal destkeftinekî gelek zêrînî ye destkeftinin Rojavayê Kurdistanê gelekî mühim e Kurd îro mesela behs kir ve got ma gerekî prensîbê me tune bin prensîbê me mesela Kurd nekuje kuştina Kurd bi destê Kurd heram e dixwazî dînî dixwazî siyasî dixwazî axlaqî heram e di do destkeftiyên me ku îro hene tabûne li hemberê wan sûç gunehbarî ji bo Kurd pîsîtiyeke herî mezin e dixwazî li Rojava bike dixwazî li Rojavayê Kurdistanê bike dixwazî li Başûrê Kurdistanê bike ev destkeftiyên me divê stabilize bibin misoger bibin û dewlet xurt bibe
avaş tara çerçeva me. بله راست او پرسه که کهیب هبون گله کردی می باکو چقاش بیجه نتوه فهمت کرن همش دیل بابا بیجن ملت یا ملت پروری به هم را ببیجی يعني از براستي جالي قوي از مروكي يعني مثلا من اثر زمان تسكنم تراخ واثر كردي جزوفه يعني من رزمان جنيفيسيه طرفدار زمان كردي مليد مثلا اف آلاوين ميديا ده روشا ما كردا يعني هذا قالك قد دخل هم بري من ام قالك بامكانيه ما هنا از يعني راسته يعني كرديه كا اري صد خرويا قالك انسان جي فهم لكن يا كرديه كا وسط اب كونسنسس كيكو يعني عربي جي تدها بلكي جانا تركي جي تدها فارسي تدها لي يعني برانيا ملت فهمتكن از كونسنسس كي خوازم تخم نافبرا راست گوتن راست نویسین و هدی کردی سردست کردن کردیتیه و تیگیشتن ملت لما يعني بوی معنی الگل كاكايبم كو يعني از نابجم طبي برا او جناي بكارانين لي يعني مرف دبي لهمبري هنك گوتني مثلا ملت مرف نها خواص حشكبه يعني مرف تواب كارانين مرف ملت جيب كاربينه ملت دو هجايه نتوه سي هجايه يعني تلافوز كرنا ملت نتوه حتر دبه يعني ويش غيب كاربينه يعني از بخو يعني گناهكاريك نابينم كو مرف بيجي ملت يعني براستي بيجي ملت سدي نوت ملت كرد فهم دكت بيجي نتوه بلكي روناك بينين مين تا درجه كي سدي نظام سدي از بيجي مش از نا بيجي مفر او بفا من يعني كردي خوانده و نویسینه ما روناك بيري سدي 5 10 هم بيجن چه بيجن سدي 20 هم بيجن بله يعني مرف نحش باش اجي القلم يعني مرف كاربه كونسنسس كي تيخ نافيرا يعني طبيعي ام قالك زماني خوي دفجي برندن يعني براستي جرامر والراس نویسین پر مهمه گوتنین کنه کردین دناو دهبن دناو همین ملت هذا انا ایرو ملتین هری پیشکتی ید سر روی عردیجی همی گوتن نیه وان بخونه يعني هاتنا فيا ويا نافان هنك جي وكواتنا هنك جي انتجري حتى اسيميلا بون دناف زماني وان رها وجدلك ياتي ما دنافان بون زماني وان اي ماشي يعني قد غمناك قد نگونهکاریه نکیماسیه کو یعنی گوتنیم بیانی ین جیرانی ما هلا مثلا عربی ام بیشن زمانه کی دینیه مثلا مسلمانتی ام بیشوا لاتینی دا اروپیا دا گلک همه همی زمانه ده عربی جی کاره ده همی زمانه ده هبه اوی نایو معنی کو گاوا هبه زمانه ما تونه یا زمانه ما قصه یا زمانه ما پیسه یا بچوکه او دوی هم جوی نترسن لجبو خوشی دوی هم راست نویسین و رزمان زمان خوشی يعني باش تبگین و باش فهم بکن و باش بکار بینن كيك بايرام تشكيك اجي قلت لك يا مراد برسنا قديان جناب وبرا قلتني خوي داوين بيجن كيك مراد كيك بايرام من بروجرام بقر ومن سباس كنش حمو تماشاوانا اجي داكو تماشا كرن و برسي خوا بنيرني خوا برنامج ما دولمنت كرن كيك مراد گوتنا من داویا جاگدن سپاس دکم جبو از و خواندم و شبکه خوش جبو تماشاوانا دخوازم سپاس وان ام تماشا کرن هیوی دکم ما تشنی بکیر هاتی گوتبن شبا و ببینه خوش سپاس كيك بايرام انت مدعيمي قوي في برنامجي تماشاوانا ما تم جنابته گوداری بکن جبوی برنامج گوتنی خوی داوین چی كلام كبيجة سپاس دکم سپاس تماشاوانا جدکم سپاس چارپر جدکم سپاس توک بريفيبر و كيك مراد يعني اف دمي اويا اخافتنا مسالين منه و كيك مراد جي دشبوركي خدا قالك او حوالين دنجي چه دكن يعني لكدري ام مثلا بين مناقشه كرن دوي راستي ام بشتريه بدمي و ناوا بالباكوري كردستاني دا وجينيكي بيرواري خرط پیدا ببه جمرا پیوستی هيا سپاسكم شبا خوش قالك سپاس بو پیشتر ونوا و بواندرني و دلال
Ez bavarım temaşavan jinri ve süd vegirtin. O spas geri temaşavanı çarpıl medya. Programı xwe bi dawî tînin. Spas û em temaşe kir. Şebaş.